Selam aleykum dema we xweş îro jî bernama me behsa dewleta Badika Badê kurê Dostik û Merwaniya li ku dewlet ava kirine çend sala hikûmdarî kirine çawa xera bûye em dixwazin bi kinahî ji we re bidine beyan kirin. Belê Badê kurê Dostik dewleta Merwaniya dewleta Bad û dewleta Badka. Bad di sala 935 ê mîladiyê zayînê li welatê Xezaliyê tê dinyayê wexta Bad tê kemala xwe mêrekî bi nav û nîşan ji xwe derdixe. Li dor xwe mêrxasa û şoreşgera çê dike û xelqê herêmê û dor madarê Xezaliyê ji Bad ra ji Bad ditirsin. Di wê wextê de meya Farqîn ku dibêjin Sîlvan di destê emîrê kurê Mealî da bû, ev emîr bi eslê xwe ji Hemdaniyê Helebê bû. Di sala 982 diya da dimre, eskerê emîrê kurê Mealî zeîf dibe, bad radibe namekê dişîne ba xelqê Farqînê ku hûn min bixwazin ez ê serokatiya bajarê Farqînê bikim û ji we re soz û ehd didim ku ez ê bi we re bi edalet bikim. Bad radibe di sala 985 di meha Remezanê de dikeve bajarê Farqînê. Bajar teslîm digire û birayê xwe Huseyn bin Dostik dike waliyê Farqînê. Û pey Farqînê de Amedê, Diyarbekir, Mardîn, Hesenkêf, Nuseybîn dixe bin destê xwe û tevî Sêerda, Sêerd ku dibêjin Sêrtê sê girik bûne. Ji çiyayê Madenê heta çiyayê Hîzanê ku berê navê wî Hezban bûye û bajarê Elkê ku jê re dibêjin Beytuşşebab tevî dike bin destê dewleta Doskî. Bad û Eliyê kurê xwe xwe her du bi hev bi tevahî 110 sala hikûmdarê vî welatî bûne. Dewletek Kurdî serbixwe dimeşînin û ne tabi'ê dewleta bûne. Piştî pêxemberê me yekemîn car cara ewel Badê kurê Dostik dewleta Kurdî ava dike. Badê kurê Dostik yekemîn ji emîrê Kurda bûye. Bad bi eskerê xwe ve meşxûl e û fetha dera dike, dizanibû Ereb jê nagerin. Bad çawa Farqînê distîne karî wî ewel sûra Farqînê temîr dike du sala. Li ser gelek deran navê Bad li ser sûrê nivîsandiye, ji bo parastina neyara sûrê ji nû de ava dike. Navê Bad bi meznayî derdikeve Erebê Helebê û Erebê Mûsil bela xwe ji Bad venakin. Samsun Dewle, eskerekî mezin giran li hemberê Bad ordiyek saz dike ev Samsun Dewle kurê Ebdudewle ye ku bavê wî li dewleta Îranê li Şîrazê hate kuştin. Samsun Dewle qumtanê xwe Ebulherb bin û Ebulherb bi ordiyek giran ve diçin ser Farqînê. Ji Bad re qasidekî dişînin ya serê xwe ji Samsun Dewle re bitewîne yan ez ê bi te re herbê bikim kingê serê xwe ditewîne. Her du ordî şerekî giran dikin, eskerê Ebulherb dişkê û direvin, bad gelek mal û heywan û aletê cengê ji wan distînin. Navê Bad daha bi mêranî derdikeve û daha navîdar dibe. Xelqê Filehê Farqînê jî alîkariya Bad kirin ji ber ku bi edalet bû Fileha jî û misilmana bi hev re milê xwe dane hev û Farqînê 120 sala ji bin destê neya re derxistine. Cara dudiye Ebulhesen bin Elî li Mexribî bi ordiyek bi ordiyek giran ve tê ser Bad. Şûr tên kişandin, tîr tên avêtin, rim tên bikarkirin. Meydana cengê ji xûnê sor dike. Bad û eskerê xwe zerbeka giran li wan dixin xwezî bi wî kesî ku ji mala xwe nehatiye. Gelek mal û milka ji wan distînin. Ji Bad re digotin Şabaz. Şah Baz, yanê Baz, teyrê Baz. Xelîfê Ebasî El Qadir û Bîllah luqeba Ebû Şucaiyê lê danîbû. Ebû Şuca yanê bavê mêraniyê. Belê. Dewleta Ebasiyan, Fatimiyan û Pozantiyan hikûmeta wî qebûl kiribûn û bi îhtiraf pê kiribûn. Di esra Îslamê de mezintirînê dewletê Kurdan bûye. Û perê xwe çê dike û perê xwe kirîn û firotana xwe bi perê xwe dikin. Erebê Mûsilê û evê Helebê bi eskerekî giran ve tên çiyayê Badokê ku cihê dibên Tûr Abidîn, şerekî giran nabêna wan de diqewime. Ji ber ku Bad pirî cengawer bûye ji wexta ku hespê wî diwestiya, xulamî jê re hespekî di dihanî xwe ser pişta vî hespî xwe davête ser pişta hespê din. Îca wexta ku xwe davêje ser pişta hespê din hesp ditirse xwe dide alî û bad dikeve erdê parsî wî hemû çik têne şikênandin. Eskerek lê dixe û bad şehîd dike lê belê esker nizane ku ev ya bad e. Navê kuştina bad derdikeve Eliyê kurê Merwan. Û pey wan dikevin bi hezara ji wan eskera dikujin xwezî wî kesî ku ji mala xwe nehatiye zerbeka mezin heyfa badê kurê dostik li çiyayê Badokê ji wan distînin. Eliyê xwarzê Bad celdekê Bad yanî qebra wî yanî cenazê wî haniye Farqînê û ji derva Sûrê ve qubel serê çê kirin. Hinek jî dibêjin na ew Şêx Badînê ku li nava Badkayê ewî can badê kurê dostik ew e. Eliyê kurê Merwan tê Hesenkêfê jina xalî wî jina Bad Deylema de Deylemiya jina Bad jê re dibêje xalê min hatiye kuştin haydê bizvire Farqînê û tîne Farqînê jinka xalê xwe nîkah dike. Êdî Merwaniya dewleta xwe bi navê Merwanê ava kirin mala mîrê Farqînê ji nesla Merwaniyan e û xwarziyê Badkan in. Zembîlfiroş ew jî kurê Ji nesla Merwanî ye û navê wî Mîr Seîd bû. Zembîlfiroş bi xwe jî du sala walîtiya bajarê Farqînê Diyarbekir kiriye û ew bi xwe jî xwarzê Badka ye. Merwaniya hezar esker li hewara Alpaslan şandin Melazgirê ku Bîzansiyan ji Melazgirê deranîn. Paşê Selçûqiya gotin hebûna van kurdan ji bona me zirar e, lazim e em van kurdan ji ortê rakin wê sibê serê me bibine bela, quwetek wan ê mezin çêdibin û gotin ser bazarê bajarê Farqînê dewleta Merwaniya ji holê rakirin. Me kê di mala xwe de xwedî kiribe diziya me kirine, me kê mêvan xwedîn kiribe wî çav berdaye xak û erda me, me alîkariya kê kiribin dûmahîkê bi me re xayîngeriyane. Bi kinahî em gihîştin dûmahîka dewleta Badka û Merwaniya û Bad, hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de hûn hemû emanetê Xuda bin, erge kêmanîk me tê de hebe jî hûn li me bibûrin, lewra Badê kurê dostik min hîkayeya wî ku ji serî heta binî çêkiriye 75 deqe ye, Me ev yê hema bi kinahî em di ser re çûn ji bo xatirê ku beşdarê me bizanbin, Farqîn 110 sala di bin destê hikûmdarê Kurda da bû, yekemîn car piştî pêxembera me pêxemberê me dewleta Kurda ku hatiye avakirin dewleta Farqînê bûn. Win hemî bimînin bi xêr û xweşî win tev emanetê Xweda bin.